Wextê hatina DAIŞê yan berî DAIŞê îhtîmala ez çêm bêjim 20 beramberî wê em baştirîn û em pêstirîn. Her çende me çi mesadir û çi serçawê şer'î û qanûnî nînin yê xwe pêgihandinê yan jî dabînkirina teknolojiya serbazî ya vî serdemî bû pêşmergê. Belê me şay hindek rêkê taybet ra zor tiştî em bikin. Me nebît em dest xwelî mayne û me çi bixwe nekin bîtin. Me zor tiştê kirî. Bes dîsa jî hewl û bizavêt me event rêka Iraqê ra wefdekî Iraqî seredana me Wezareta Pêşmergeyê kir bû berî bêjin 20 rojeka teqrîben pîşesaziya eskerî ya tasnê eskeriya Iraqî ku ser Encûmenê Wezîran e. Rêka wa da em ê danûstandinê da me karekê kirî karê me yê bîdaî ye bes em ê hêviyê ku rêkeka şer'î û qanûnî bi xwe vebibînîn bo Herêma Kurdistanê bo destveînana teknolojiya nûke ya serdem. Çünkü em nûke dizanîn yani şer şerê esmana ye sarox ew drone zêdetir. Her çend de me ser erdî me tiştê başê hey bes dîsa jî me li esmanî hem ya parêzraw nîne esmanê Kurdistanê û Iraqê jî pîşê we ye. û em ê dibînin hemî cara jî dron û sarox jî yê tên ji vîla û vîlayê zererê li me dikin yan yê wekî dibêjin bine metirsî ser me. Bes em yê kar dikin bo hindê ku em evê mişkilê çareser bikin destveînana teqemenî, çekî, taybetî dron, dijî dron, tank, dijî tank evana. Ev jî çi rêkê şer'î me nînin ji bilî Iraqê. Em ê digel Iraqê meşgûlîn bes aya digehîne netîcekî aya rêgirî û kosp çi ne beramber hindê ku trêka Iraqê ra ev teknolojiya bû me bête dabînkirin û dest xistin. Ev e hêşta bersiva wê me diyar nîne. Gel hindê jî ev hêzê hevpeymana yê ku li vêrê harîkariya me dikin. Hindek tiştê daye me, hindek aliyat û hindek wekî dibêjin çek û hindek tiştê hey bes ew tişt nîne ku em me dibêtin. Ew tiştê ku me pêwîstî pê hey bû hindê ku em metirsiya li ser Herêma Kurdistanê laden yan jî ew layene neşên bibine metirsî ser Herêma Kurdistanê bi heqet hevpeymana heta nû ke ew tişt nedaye me.